Kedê, dem baş temaşevanên hêja, em bernameyek nû li pêşberî we ne. Berê îro di vê bernama xwe de em li bajarê Amedê ne. Îro em li komeleya berê her tiştê zaroka keda jinê em ê binêrin. Îro li vê derê jin ked didin û hin tişta diafirînin. Jin li vê derê çi dikin, kedekî çawa didin, kerem kin em hevdu re hîn bibin. Temaşevan neja belê em îro me serî de ji got bi rastî karekî gelekî girîng derketin pêşberî wê. Em niha li komeleya berê her tiştî zarokan in li cem me jî Tülay. Tülay hevala me heye. Hinekê me Tülay nas kin. Îro bi rastî li vê derê kedekî gelekî mezin didin û pêlostêkin pêlîstokên gelekî hêja, şîrîn û xweşik çêdikin. Lê di serî de hinekî em Tülay nas bikin. Paşê em derbasî karê xwe bin. Tülay tu kî, li vir çi dikî? Hûn bi giştî li vir çi dikin? Kerem ke. Navê min Tülay Keskin. Vira komeleya zarokan bû. Me jî got em ê çi bikin? Em pelîstoka ji gedara çêkin. Bi navê Nefel Amigurumê me vî komeleya jina jî pê ava kir. Hûn çend kes in li wê derê Tülay? Em li vir 50 û 55 pîrek in. Belê. Yanî tiştê ku xweşa zaroka diçi em wana çêdikin. Îşik pir zehmet e. Belê. Çima mesela fikrek wisa? Ji ber ku zarokê we heye an jî ji ber ku komele komeleya zarokê ye ev fikir ji kur derkete? Hinek ez dixwazim vê bipirsim. Yanî pelîstok zaten bê zarok nabe. Zarokê me çiqa dihatin vira me jî got em dayikê we em ê li vir çi bikin? Em jî bi gedê xwe re werin em ê pelîstoka çêkin. Werkino me nîşan kir û wer dewam kir êdî. Gelekî baş e. Em ê li vir çi bikin? Niha me em ser maseya xwe rûniştin. Li vê derê li ber me gelekî tişt jî hene. Lê em ê îro çi bikin mesela ewqa tişt çawa çêdibin? Em ê ana pelîstokek lawik Em bêjin em ê wiya nîşan bidin. Ewilê em ê serî çêkin. Destpêka me serê wî ye ne? Serê wî em ê bi serî destpêkê dest pê kin dawiyê gorana wî ciyê din em ê çêkin. Belê. Hûn van cil milê wan kincê wan Cil her tişkê wan hemû em çêdikin. Her tiştên vî Bi ta çêdibi, bi bend çêdibi. Belê. Gorana wî jî tijîkirina wa jî bi elyaf çêdibe. Bi elyaf em ew dikin. Yanî mirov dikare bêje tişta ku li vir çêdibe hemû keda destayî. Keda destayî. Wekî din tişkê em ew nakin. Belê em dest pê bikin hêdî hêdî. Em ê dest pê bikin. Em ê biaxivin ê pirsê min hebin. Çawa em ê çêkin? Tixa min jî heye. Temaşevan nija destê me tix û benik heye. Berê diya min digot tix awsa bikar bînin nizanim. Guloverkî guloverkî em ê dayîne. Aynî tixe. Gulover guloverkî çêkin. Tixa xwe di ortê de. Kadakî çep çêbûye min. Zincîrkî dikişînî. Ez dibêjim zincîr. Zincîr e belê li cem me jî digotin zincîr. Zincîrkî bikişîne. Ay min çawa çêkir. Rast e ha tamam. Tamam. Awsa. Ev wisa zincîra min çêbû? Zincîrkî bikişîne ji nav derxe. Tamam cardin çêkim? E car diş çêk. Şeş cara di hundirê guloverkê. Bijdînim an jî sist bihêlim? Zêde neştîne ana. Zêde neştînim. Şeş cara di hundirê gulovekê tijî dikî. Bisene. Aha min çêkir. Ava bi vira bigire. Tamam. Ji vir, hı, tayê xwe ji vir bigire. Tamam min girt viya. Zincîrkê bikişîne. Hı. Tamam min Îja hundirê vira şeş cara tijî dikî. Şeş cara çawa awsa? E, na, na, na. Viya lê vira. Zahmet, karê zahmet. Yani di rokê de mera nikan. Awsa, nawsa. E, aynı, aynı ver. Ka çekim tam tu berdewam bike. Tamam. Ji xwe diyar e ku ez rojekî da hîn nabim. Aynı hîn nabî rojekî da. Kesek ku tê ve derê çend roj da hîn dibe. Ya zahmeta wî pir Hefteyekî en azından belkî viya tenê bielime. Oo wisa be normal e ku ez nikarim hîn bim. Vallahi. Dawî tayê ku me hiştibû em giya kaş dikin gulovera xwe didin cem hev. Tê tê girtin gulover tê girtin. Tê girtin. Tamam. Tu çêke ez binerim. Wa çêdikî. Dawiyê sira dudiya her çavêkî du cara em dixinê. Yek. Dudu. Hinek ku berê vê kayê de tixê çêkiribin rehetên dibin ne wisa? Tabii. Yani tu nizanî bi hewkî zehmeta wî zêde ye. Min jiyana xwe de cara yekê min tix daye dest. Belkî cara duyem be nizanim. Jinên ku tên vê derê û pelîstoka çê dikin bi rastî awayekî hem demekî xweş bi hevdu re derbas dikin hem jî sebra xwe tînin û debara xwe jî dikin bi van pelîstokên ku çê dikin. Kesên ku li vê derê pelîstok çê dikin bi rastî mesela dema ku mirov ji derve direne rehet xuya dike lê pelîstokek gelekî demekî dirêj dikire û bi kedekî mezin û bi zehmetiyekî tê çêkirin. Niha hevala Tülay ev êminenekî eceb çêbû. Tişt nabe. Ana her sirekî de şeş cara zêdebûn çêdibe. Şeş cara her cîkê de zêdebûn tê çêkirin. Bela ku her şeşî tu zêde dikî zêde dikî. Zêde dibe. Şeş cara zêde dibe. Heya ew bibe serî hemû. Serî orta vî serê wî. Tê hinkî de jî kêm dibe ne wisa dema tê wê derê. Dawî em derbazê vira bûn. Yanzdeh cara em zêdebûn û kêmbûn çê nakin. Her her çavêkê em carkî tenê tixa xwe têra dikin. Yanzdeh cara çêbû. Dû re em hatin rûyê wî. Rûyê wî jî li vira zêdebûn çêdibe. Bela ku gupî wî çêbin. Erê ji bo gup çêdibin ê tu wîya jî bi dest te bi tixê çêdikî. Zaf gub bi tixê çêdibe. Van çava çawa çêdikî? Mesela Çav, çavê me hazir in. A mesela. Çavê me. Ev ya niha ji xwe heya me got çend roj diqede hevala Tülay te got rojek de nabe. Rojekî de naqede. Ji ber ku rojekê rojek de naqede. Çarpê joa de ancak diqede. Van serê wî işte tepa serê wî ye. Belê. Dawî işte kêmbûn û zêdebûn çêdibe. Çavê wî jî aparatê hazir henin yani vana hazir in. Hûn vana wisa hazir in. Em vana hazir dikirin. Em bi vana çavê we çêdikin. Ez tiştek pirsim na serê bi vî şeklê çêdibe ya. Erê. Te vî hemû xilas kir ev bû top. Qoq. Bu topek. E. Bu topek bu seriyek piştî wî tu çav datînî. Piştî wî hetanê me elyafa wî nexistiye hundirê wî pêşiyê çavê wî dadînin. Dû re elyaf tijî dikin. Belê. Em wexta hatin dora histiyê wî kêmbûn îca çêdibe. Belê. Çawa me li vira zêdebûn çêkirse di vira de her sirekî de em kêm dikin. Kêm dikin bela ku teng bi. Teng dibe ew gup derdikeve. Gup gupî wî derdikeve ortê. Na mesela serê wî de wisa ji ber ku wisa xuya bike em elyaf dixinê ne wisa wek serê xuya bike. Em elyaf dixinê. Elyaf me çawa bixinê? Em elyafê bi desta dixinê. Bi desta dixinê. Ez hinekî bigirim elyaf ber destê xwe. A wisa diximê? Wexta ku bi tilî jî nebû se tu kanê bi bi tixê dibi bi meqesê dibi êdî tu bi çêyek dikî. Berdestê berdestê mirov de çê be mirov pê dike. Jinên ku li vir in hûn çawa dikin? Li malê dixebitin kar karê xwe dikin Ew ku bixwazin li malê dixebitin, ew ku bixwazin tên vir. Li gor şertên xwe ne wisa? Gor şertê xwe. Bela pandemiyê jî em zêde zaten nikarin werin cem ev. Lê ji bo pandemiyê ev jî yanî herkes li malê nexweşîn heye pir de mirov nikare derkeve derve. Li malê dikarin ji xwe re tiştekî wisa çêkin. Li malê dikarin çêkin. Tên li vir malzemê xwe digirin. Gorana ku çi bixwazin çêkin gorana wî dî ji xwe çêdikin. Û alîkî jî jin debara mala xwe jî dikarin vêya bikin. Belê belê. Yanî hew mesrafa me û geda zarokan em tevda em kanin bi vana çêkin. Yanî îşik pir bi zehmet e. Emekik pir zêde lê çêdibe ama xelasbûna oyuncaqkê jî kêfa me pir zêde jêr tê. Yanî em pîrek zaten di nav malbatê de îşê me bellî ye. Wexta em tên vira em stresa xwe jî bi hev re davêjin. Ortamik xweş e. Yanî ez hemû pîreka jî dixwazim were tevlî komelaya me bi. Yanî pir tişkî xweş e ez kanim viya bêjim. Niha em Eliyafê xwe tijî dikin, hevala Eliya diqede ne wisa? Eliyafê wexta êdî me tijî kir, me mize kir serê me tam forma serî çêbîye, êdî em dest bi Eliyafê berdidin. Ev ya baş bîye ne wisa? E baş bîye. Tamam. Piştî vîya em çi dikin? Piştî vîya êdî em ewka wî çêdikin, govda wî çêdikin. Ew jî eynî vî şeklê ye. Ew jî bi vî şeklî ji niga de dest pê dikin. Dawî komple govda wî çêdibe, dûra piyê wî ne çêdibe. Em bi ev vedikin û vira histiyê wî serê wî dora xwe diçin tê. Dizivire. E, dizivire. Em wiya jî bi têl. Na di navê de têl heye? E, navê wî de têl heye. Evî derxim çi Na, dernakeve. Dernakeve. Na, dernakeve. Ev ya çêbûye. E, ew yê dî çêbûye. Çawa mesela têl dixî vê derê? Em têla xwe awa du qat dikin. Belê. Ya ew qas bes e. Qasê tiliyekê bes e. Yanî serî û govde bi hevdu ve. Bi hev dibe. Bi hev dibe girê dibe. Girê dibe. Belê. Belê em derbasî beşa xwe cilê he cilê Cilê we çêdibi dawiyê. Yanê vayîn gedê lawîn se şort û tişört em jê re çêdikin. Keçika jî em fîstan jê re çêdikin. Erê. Vaya em dikarin vêga lêkin. Em kanin lêkin. Bise ez lêkim. Ay. Wekî dî ji kanê lêkê ew Çawa? kana here dawiyê da çêtir e. Kîjan? Awa. He, ev ke bişkokê wî çin dawiyê. Bira bi çi dawiyê. Ev jî modela wê ye. Ew jî modela me. Tu dema çê dikî kêfxweş dibî an jî ji te re zehmet tê? Na çawa? Yani pir pê kêfxweş dibin. Zehmet e li gor te yanî tu pê dêşî? Hinek tilî milî ben tê de. Ya tabî kî destê me re ew dibi yan o. Vî şeklê jî pir xweşik çêbû. Cilê bebekê jî çêbû. Me bişkoka wî da paşî. Gelekî xweş çêbû bebeka me. Dawiyê em porê we jî çêdikin. Em porê wî wexta em qedandin dixwazî tu ewk bikin. Çekim wisa. Em tu serî wî. Çi şîrîn bû. Rastî jî dema mirov dire ne kêfxweş dibe. Kena mirov tê. Dur em dora wî didirûn. Çiqa şîrîn bû. Îdî bebka me xelas bû. Ev bebek xelas bû. Xelas bû welat bebek. Navê bebek welat e? Navê wî welat e. Hûn her bebekek navek jî lê dikin? Em navê we lê dikin. Temaşevan ji hûn dibînin navê bebeka me jî welat e. Welat çiqas şîrîn e, çiqas rind e ka binerim vî halê xwe derket holê. Ez bawer im her zarokek van bebeka gelekî hez bike. Kêfxweşî dide mirov. Belê em derbasî vana hildin derbasî beşa xwe yê din bin. Bê temaşevan nija îro em li komeleya berê her şitê zarokan bi jinan re me rûnişt û me hinekî pelîstoka çêkir. Bi rastî nêzî 50 heb jin li vê derê bi awayekî kolektîf bi hevdû re pelîstoka çêdikin û van pelîstokên xwe difiroşin. Belê temaşevan nija niha me bebekê xwe çêkir yanî bi rastî me hinekî nîşan da ji ber ku rojek da naqede me hinekî nîşanê wê da demekî dirêj digire hefteyek du hefte sê çar ro li gor bebeka digore pêlîstoka digore. Niha jî me tiştekî din çêkin ew jî dibêjin maskot enextar menextarê xwe dikarin pê ve deynin an jî ji bo xemlê mirov dikare vana bi kar bîne û şeklê wan jî hene hinekî dikenin hinekî xemgîn disekinin hinekî aciz disekinin. Niha em ê çi çêkin dikarî hinekî ji me re behs bikî. Van jî car di mîna çawa ku me serê gede çêkir aynî car ew mantiqayê bi şeş çavî em dest pê dikin. Şeş şeş zêde dikî ne? Şeş, 12, 24, 24 ver wisa wisa zêde dikî. Zêde dibe. Belê. Paşê teng dikî ne wisa? E, aynî çend çend sire jî zêdekirin û kêmkirin çênabe. Sabî çêdibe dûra kêm dikin. Bela ku topê ser hev dibe. Dema be top. Tu hem serî kêm dikî hem ji binî kêm dikî ne wisa? Na ji serî zêde dikî ji binî kêm dikî. Belê em çêkin bi rastî jî kedekî pir pîroz e, kedekî pir mezin e. Keda destê ev e, ne wisa? Keda destê ev aynî. Belê niha hevala Hülya maskota me jî qediya. Me maskota xwe jî çêkir temaşevanên hêja. Maskot jî bi heman şeklê çêdikin ne wisa? Çêkirina wa mîna hev e. Belê. Pir xweş û pir şîrîn çê û bi rastî. Ji bo desta jî xweş e. Mirov dikare pê jî bilêze, xera nabe. Stresa xwe pê bavêjin. Wisa dikarin wî stresa xwe pê jî bavêjin. Lê li vir gelekî tişt çêdibin. Erê. Wa xuya jî dike dixwaze tu ji me re behs bike. Tiştê ku me çêkiriye. Yanî vana sawa. Pêlîstokê qîzan in. Vayîn sawa Newrozê pêşiya me Newrozê ye. Me sawa Newrozê me vana çêkirinin. Bi cilê gelerî me çêkir wana. Ev jî tayê we ne. Vana ji gi tayê me nin. Em bi çi tayê çê dikin se me gorana wî ew kiriye top kirine. Li vir jî hene dîsa Vana jî xewar in. Navê viya jî xewar e. Ew ji xwe razan e. E razan. Xew dane. He xew dane. Belê. Ji bo sersalê jî we ez Bo bo sersalê jî me çêkirine. Ew jî di vir dane ez warim. E. Wisa. Pakêta me ya sersalê. Pir xweş e. Gelekî we çêkiriye ji dîsa ji bo sersalê hene. E bo sersalê. Yê tiliya hene. Yê tiliya hene. Quqla tiliya. Pir kêfa zara jê tê. Ne wisa dixin tiliyê xwe wisa pê dilîzin. Bi hev dilêzin ji xwe re bi hev re. Vana jî hemû maskot in. Em niha derbasî beşekî din dibin. Ne wisa ew jî fîlmê karton jî we ez bawer im çêkiriye. Fîlmê kartol qîza me heyala xwe hanî ziman. Belê. Min jî oyuncaxê geda êdî di heyala wî de çi heyse me wî ya çêkir. Em derbasî wê Em ê derbasî wê re bin. Belê em derbas bin. Belê niha hevala Tulay te got ev xeyala keça min e ne wisa? Belê. We vî ya li vir amade kir, li vir çêkir. E, me li vir çêkir. Piştî vî te got ev bûye wek çizgî filmekî ne wisa? Çizgî film. Çizgî film. Belê. Na eynî vî şeklê ew çizgî film jî. Eynî bi vî şeklê. Temaşevan nica niha tiştê ku hûn dibînin bûye çizgî film jî, filmê karton jî. Em dixwazin wî filmê karton jî bi hev re temaşe kin. Piştî ku me temaşe kir em ê hinekî serxeyala keçika Tulayê bisekinin. Narina roj baş. Roj baş. Narina binêre ez çi çê dikim? Ez jî dikarim çê bikim. He he tu keçikî tu nikarî. Narîna hereketê çêdike û serok matmayî dimîne. Wow, tu çawa çêkir? Pir hêsan bû. Baş e, esil tu nikare vê hereketê çêbikî. Serok hewl dide hereketê çêbike lê serok nikare hereketê çêbike. Narîna alîkariya serok dike wî erdê radike. Narîna bibore, min te piçûk dît. Keçik jî dikarin her tiştî bikin. Belê niha me çizgî film temaşe kir. Ew çawa derket ew Ya bijin ew xeyal an jî ew fikir. Yanî komeleya zaroka me got em ê zarok û dayika çawa bînin cem hev. Projeyekek wisa hat ber me. Me got em ê vî ew bikin. Ev fikir çawa çêbû? Fikra keça te bû te got ne? Ew ji te re got te çêkir. Yanî hayalê wî bû. Çêkirina lîstoka min çêkir. Pêlîstoka te çêkir. Pêlîstoka min çêkir. Ew ya ku dayê ji min re vana çêke. Giştik heyal qehreman her tişkê wî ê keça min bû. Belê. Yan çizgî fîlm pir xweş bû. Belê. Bi rastî jî gelekî tiştê xweş we çêkiriye. Ev jî heyala keça te ye. Heyala keça min e. Te pêk anî ew jî kêfxweşiyek e ne wisa te heyala keça xwe pêk anîtiye. Em spas dikin ji bo te. Em spas dikin. Me îro te gelekî westand bi rastî ji bo keda te û ji bo keda ku hûn vê derê didin jinên vê derê didin û komeleya berê her tiştê zarok em car din spas dikin zor spas. Em spas dikin boy tevlîbûna we. Spas dikin. Temaşevan nica niha bi rastî îro me bi hev re kedekî gelekî hêja dît. Karê ku îro me kir hinekî ez zêde neketim navê ji ber ku karekî wisa ye ne rojekî de ne di roj de diqede. Bi demekî dirêj li vê derê mirov di nav jinên vê derê de karkerên vê derê de bixebite hêja vî karê hîn be. Lê li vê derê pêlîstok çêdikim bi keda destê. Bi rastî kedek gelekî pîroz e û zehmetiya wî jî heye ji ber ku bi desta tê çêkirin. Me jî hewl da em vê bername bînin ser ekranên we. Heya bernameyek din dema xweş be.